Temaşevanên hêja sibe roja yekê ya cejna Remezanê ye li gelek welatan, li Herêma Kurdistanê jî îşev wê diyar bibe ka sibe ye yan na. Cejna Remezanê xwediyê girîngiyeke çawa ye ji bo misilmanan? Mirov divê çawa serederiyê li gel cejnê bike? Ez ê ji zanayekî olî ku xelkê Amedê ye birêz Zahîd Çîft Kuran bipirsim. Niha her ji Amedê li gel me ye Seyda Dembaş. Cejna Remezanê ye ez dixwazim belê ez dixwazim hema pirsa yekê di wê derbarê de be girîngiya vê cejnê ji bo misilmanan çi ye? Di destpêkê de ez hemû temaşevan û guhdêrên Rûdaw TV ev bi rêzdarî selam dikim ji Ameda Rengîn. Bi rastî her gelek li gor wî ceşnê wî mîllî hene, ceşnê qewmî hene, ceşnê xezayiyê hene. Lê bes ceşnê olî Du ceşn hene. Yek jê ceşna fetarê fitrê em bêjin, yek jê jî ceşna gorî yanî ceşna qurban a. Van her du ceşna jî ceşnê olî ne. Yek jê dema ku misilman mehkî ku îbadet kirin, rojî digirin, Piştê ku meha wan xilas dibe, îja ji bo mukafata wana re feqîrê xwe zî bi dahana fitrê wan şa dikin û di nava xwe de ceşnê dikin. Ewa dê jî dema ku temamê misilmanê cîhanê ku diçin heca xwe dikin, piştê heckirina xwe îja feqîra bi dahana qurbana wan şa dikin Û ceşna xwe pîroz dikin. Wateyê her du ceşnê olî ew in. Belê, Seyda, girîngiya vê cejnê ji bo pêkanîna aştiya navxweyî çi ye gelo? Bi rastî ji xwe hîkmetê ceşna ew in. Dibe ku di navbeyna însana de dilmayîn hebe, dilşikastin hebe, lihevxistin hebe, ji ber vî qasê ceşn ji bo wî re firsetekî ye. Ji bo ku însan di ceşnê de hevûdû ziyaret dikin, wateya wî ew e ku wan dilmayînê di nava însana de ji holê werin rakirinê. Îja ku em dema ku em qîmeta vî ceşnê bizanin, sadece ceşn bi şeklî na, bi şeklê ku ola Îslamê ji me xwestiye ku wateya wî Eger ku dilmayîna me heye, dilşikandina me heye, lihevxistinekî, muazenallah ku kuştinekî, yanê em hevdu efû bikin, em dilmayînê hevdu ji ortê rakin û em jiyanekî bi bi hev re, bi aşîtî de bi em bi hev re bidine dewamkirinê. Seyda pirseke din jî ez dixwazim di derbarê xêr û xêratan de be. Mirov çawa dikare di vê cejnê de xêr û xêrat, fitre û zekatên xwe bi başî dabeş bike? Divê pîvana dabeşkirinê çi be? Pîvana fitrê di vir de hinkî di navbeyna Mezhebe da hinkî cudabûn heye, bes zekat bi pirayî ew wan însanê ku hebûna wan heye, zikata wan heye bi pirayî zikata xwe jî di meha Remezanê de tînin feqîre bela dikin eva zî tiştekî xweş e. Lê di fitrê de jî Ew tiştê ku vî dînê hanê li piya girtiye, hukmê Quranê û tiştê ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye. Mesela dahana fitrê di vir de ferziyetekî Hezretî Pêxember sellallahu eleyhî weselem li ummetê kiriye ku dînê Îslamê dînê diyaloga ye, Gere feqîr û zengîn di nabeyna hev û du de ê ku hebûna wan hebe, ê ku feqîr bin alîkarî bi wan re bikin ku fitrê xwe her însanekî. Ew kal dibe, pîr dibe, ew ciwan dibe, ew sebî dibe, xwezî bira rojî bigire, xwezî bira rojî negire. Pêxemberê Xwedan gotiye, Her însanekî beriya limêja ceşnê fitrekî ji mala xwe derxe bide feqîrê. Îja ew mîqtara wî jî gotiye her kesê ku ciyê ku tê de jiyan dikin qûtê wan ê swalê mesela hînkî ciya em bêjin birincê dixwin, hînkî ciya xurmê dixwin, hînkî ciya em bêjin mewja dixwin cuda cuda heye. Her yek ji we dibê qûtê we yê salê çi hebe, ji wî qûtê salê em bijin sa bi bi saeyê li gor mîzana bi gor wezna ana sê kîlo yanê di donî dora sisê ya sê kîlo. Belê. Eger qûtê we yê salê ku hûn genim dixwin hûn ê genim bidin. Ku hûn birinc dixwin hûn ê birincê bidin, bilxulê dixwin bilxulê, em bêjin hûn nîska dixwin nîskê, nokê, yanî qûtê we yê salê bi xelebî çi bes e? Belê. Ji wî qûtê xwe yê salê sê kîlo fitrê bidin feqîrî. Gelekî. Îja li gor mezhebê Îmamê Şafiî dibê sadece gere ew team be. Îmamê Henefî dibêje di berdêl wî teamê de win karin pere jî neqit bidin. Ê wexta ku tu neqit bidî jî mîqdarê wî ya bi çi qasayî be ew qasa tu pere karî fitra xwe bidî. Gelekî spas Mele Zahid Çift Kuran mamostayê olî tu ji Amedê li gel me bûyî zor spas.